merhaba. Nevruz, coş, kelecan, bahar, geleki xoşeli rojeva siyaseti, rojeva ki dengel hele gidini, proseye keye, mesajı proseye aşiyeti dayını, Peygamber veri PKK Abdullah Öcalan, Baltı kişanın, ve geçti hatta hattu benirkhini, Nevruz çevad için, halk jibo proseye kudu meşet çiz bejinç var. Ya gele Kurd 3000 sale Nevroz pîroz dike. Dîroka Newrozê dîroka Kurda yeke. Yani em dikarin bêjin dîroka Newrozê dîroka Kurda ye, dîroka Kurda jî dîroka Newrozê ye. Newroz hem şahî ye, hem şîn e, hem jî jê pêştir Newroz roja berxwedan ye ji bo gelê Kurd. Îro jî em vî bawerî Newroz pîroz dikin. Lêbelê ev Newroz me navê vî Newrozî Newroza aşitiye û Newroza civakekî demokratîk medaniye. Me duruşmeya vî Newrozî ji bo me ev e. Peyamê Birêz Öcalan ku 27 mehê da weşan dibû heya îro em dikarin bêjin roj bi roj bang û dengê aşîtiyê, bang û dengê biratiyê zêde dibe, bilind dibe. Lêbelê kemasî hene, ev kemasî jî yani ji îmraliyê gavekî pir mezin hatiye avêtin. Lêbelê destelatdar hükümeta AKP û MHP devlet heya îrotî gavekî navêtiye. Lazim e devlet jî hinekî gava bavêje. Yani ji bo girtîga, ji bo qeyûma gelek pir sene. Ser qedexekirina zimanê Kurdî, ku fermî nayê qebûl kirin. Lazim e divan mesele da hinekî hükümet jî AKP û MHP jî gav bavêje. Lêbelê em van gava nabînin. Ji ber wî gel, hêviya gel jî kêm e. Eğer heviya gel destelatlar bixwazin heviya gel zêde bibe, lazim e hinekî gava bavêjin. Jê pêştir ez tiştekî bêjim û dawî bikim, li tiştên gavên li dijî demokrasiyê tê avêtin ji alî hikûmetê ve. Yani siyaseta qeyûma devam dike, operasyona ser Kurda, ser hedekê devam dike, ne tenê ser Kurda û qeyûm jî, operasyon jî ne tenê ser Kurda tê meşandin, îro ser muxalefetê, ser CHP jî operasyonekî pir mezin heye. Yani ber namzetê wan ê serokkomariyê Birêz Ekrem İmamoğlu do diploma wê hate betal kirin, îro jî hate vinçav kirin, ewsa tê xuya kirin ku wê bêgirtin belkî qeyûm bavêjin sibê dûst ser İstanbolê. Vana ji bo pêşerojê hêviya gel ew ê kêm bike. Yani ev gav civaka Türkiye, ne tenê Kurda, Kurd û Türk tamamê gelên ku li Türkiye dijîn hêviya wan ew ê ji demokrasiyê dûr bixe. Ji ber wî em dibêjin hükümet bile gava demokrasiye bavêje, bile gava hukukê bavêje. Ev gav ne gavin, xêra van gava nagîje AKP û MHP jî, em jî AKP MHP jî muxalefet jî tamamê gelên ku li Türkiye dijîn ew ê ji wî zarar bibînin. Dem Partiye ve Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan randevu xwest bû. Wisa xuya ku piştî cejnê be. Di wirda yê çi bê axaftin, gelo haziriyekî hikûmetê heye, Loma talox kirin hevdîtina Dem Partiye ra şanda İmraliye ra ji bo piştî aydê çi hatiye goyî ve hûn çi dizan? Yani bi tamamê partiye ra pey hevdîtina İmraliyê, grava İmraliyê bi tamamê partiye ra me hevdîtina kirin jî zanin. Ne tenê partiyên ku gruba wan koma wan li parlamentoya heye yên ku koma wan tune û saziyên demokratîkê derva ji sendîqa Haya Baro'ya mevan saziye tamamı wan me ziyaret kir ji bo pêşerojê hêviya me çi ye, baweriya me çi ye, daxwaziya me çi ye, me anî ziman ve peyama 27 Şubatê jî berê peyamê jî peyamê jî me van hevdîtina devam kir. Yani em hêm devam kin. Lêbelê Serokkomar Birêz Erdoğan e. Eger pêra hevdîtin çê nebe, em jî dizanin hinekî gavê belkî navêjin, rast em dixwazin hêviya me ji pêşerojê çi ye, hêviya me ji parlamentoyê çi ye, hêviya me ji hikûmetê çi ye, em dixwazin kîjan gav bê avêtin, em ê vana rû bi rû heyeta me bi Birêz Erdoğan'a bîne ziman. Pir Kurd haziriyekî destelatê heye li ser ew daxwazê ku tînin ziman. Di hevdîtinekî hûn ê pêk bînin piştî Recep Erdoğan'a, Serokkomar haziriyekî destelatê heye bû we, tiştek tê goyî we pir Kurd. Yani haziriya me hebe yek ji xwe peyama Ya we na ya deselatê. em wiya nizanin. Em wiya nizanin. Gelekî spas parlamenterê